Ser pêşveçûnên Rojhilatê Kurdistanê û Êranê me mêvendariya Doktor Mecîd Hakî çalakvanê siyasî kiriye. Ma Doktor Mecîd dembaş biriya hemû tiştekî. Dixwazim li gel dawîn roja em bêjin sala 2022 an rewş li Rojhilatê Kurdistanê bi çi rengî bû, bi çi rengî pêşwazî li sala nû hate kirin ku Rojhilatê Kurdistanê û gelên Êranê hemû di raperînê de ne. Berî her tiştekê sala nû ve û hemû xelkê Kurdistanê, xasmayê Başûra Kurdistanê û Bakur û Rojhilat, Rojava ku sala nû xwe li gel sala Mesîhiya nû dikin pîroz bikin û her wisa sala nû ji hemû Kurdistaniyên Mesîhî pîroz dikin. Sala derbasbûyî li Rojhilata Kurdistanê salek bû tejî li serhildanan, tejî li destpêka şorişa Jin Jiyan Azadî. Û bêguman ew sal salekî me gelek şehîd dan, gelek însanê me hatin şehîdkirin, gelek mirov me ketin zîndan û hepsa û bi sedan kes jî birîndar bûn. Li dawiya sala derbasbûyî de yanî roja duhinê li gelek bajaran de hem xwepêşandan hebûn û hem merasimên çileyên şehîdan hebûn. Xasmayî li Ciwanrodê de merasima çileyên şehîdên Ciwanrodê mixabin kesek nû jî hat şehîdkirin. Lê xelkê Ciwanroyê li Rojhilata Kurdistanê li parêzgeha Kirmanşahê çûn nav bajar de ew xwepêşandan kirin. Îro ji bi wê munasebetê li bajarê Kirmanşahê dukan û bazar girêdayî bûn, mangirtinek hebû li bo xwe piştgirîkirin li xelkê Ciwanroyê û her wisa li bajarên din wekî Mihabad û Seqiz û Bêjim birayê xwe Şinowê jî hind civîn hebûn. Li bajarên din e mezin e Îranê de jî hem duhî hem îro xwesmayî di ber ku nesib dus be salvegera hatin kuştina Qasim Silêmanî ye terorîstê mezin e Îranê. Rejîma Îranê xwe bi tewaw xwe bo wê yekê amade dike. Li wan li gelek bajar de bo mînak di Toyîsirkanê de heykela Qasim Silêmanî hate şikandin. Li Tehranê de portreytê wî hatin şewitandin, hatin dirandin û dirûşmên dijî rejîmê hatin dan. Yanî em dikarin bêjin ku sala derbasbûyî salek bû bi destpêka şorişê gelek mezin. Ez vê bawerê me ku ew sala pêşiya me 2023 de şorişa gelên Îranê belkî hîn xurtir bîtin û hîn jî astên nû bigire xasmayî li warê. Doktor Mecîd vê dirêz dixwazim hin wekû amarek li ber destê te hebin. Di sala 2022 an de ji roja ku destpêke raperîne Rojhilatê Kurdistanê û gelên Êranê jî rêja kesên ku jiyana xwe ji dest dane şehîd bûne, hatine binçavkirin, hatine revandin, di bin eşkencê de eger rêje li cem we cem te hebin tê wekû zanyarî bidêm. Kerem ke mamosta. Bi gora amarên Rêxistina Mafê Mirov a Îranê û bi alîkariya em çi bi gora amarê mafê mirov a her wisa li Kurdistanê de jî heta vê govê 497 însan hatine şehîdkirin. Ew amare ne deqe diber ku ew kesên ku hatin naskirin diber ku gelek însanên ku hatin şehîdkirin û hatin kuştin Îranê rê nedane ku ewana bi eşkere bên xak spartin gelek termê wan tehwîl nedaye. Zêdeyê 18 hezara hatine girtin. Tenê wan dema de 100 kesa hukmê îdamê li ser wan hatiye sepandin ku mixabin piraniya Kurd in û du kes hatin îdamkirin û gelek ew kesên ku hatin îdamkirin Îhtimala zor heye ku ji bo tolhildanê jî bîtin rejîma Îranê wana bi zûyî qetil bîtin. Helbet ew amare ne texmînî ne di ber ku hûn dizanin ku yek Îran amara dernaxet ya duduyê jî destragehiştin bi zanyarê di ber ku înternêt xaw e her vê govê jî înternêt destragehiştin bi înternêtê xwesmayê Rojhilatê Kurdistanê gelek gelek zehmet e. Û peydakirina amara gelek tiştê zehmet e. Ew amarên ku min got erzkirin yanî amarên ku li rêyên rêxistinê di mafê mirov e di Rojhilata Kurdistanê li Îranê de çalakwan in li wan rêya de hatin hatin gotin. Çunkî ez mesela di gel hin çalakwana dema navxwe de xwe amarên ku ew behs dikin ew hejmara kuştiya hejmara girtiya mixabin gelek ji wan zêdetir in. Baş e Doktor vê dirê yanî eger em bên di sala nû de ev hemû siyaseta serkutkirinê û ya stemkariyê ku hêzên Êranê li hember gelên Êranê û gelê Kurd bikaraniye heta ji redekê kariye rêgiriyê li raperînê bike û raperînê serkut bike û êdî nemînê raperîn. Ne raperîn nemînin ew e dizanî çi raperîn û civakên hereketên civakî wekû hereketa şîpela behrê ye an bêjin çema ye. Hûn dibînin çem dema dimeşetin şîpel hene carina bilind dibin carina nêwî dibin carina hindek ciya gelek sehm da xwe diçin yanî em dikarin bêjin mesela çi hereket nabên lê hereket vê de heye. Ew tişteke li şerê de jî weye li şerê ku navbera du dewleta bît an du aliyê şerê bîtin carina şer gelek tund e. Carna şerek xaw dibî ji bo ku hêza xwe ji nû ve tine we, ji nû ve hêza xwe wek bêhna xwe vedin. Ew e siruşta hereketên civakî ye. Yanî em bixwaribin hîç şorişek li du meha sê meha de dest pê yanî ser nakewît belkî ew şorişa jin jiyan azadî bi salan bikêşît lê ew şorişe nawestît. Belkî xaw bît nawestît her wekû şîpelên Em bêjin mewcên behrê an mewcên çeman çawan berz û nizm dibî lê çem çawa narast çem her tim diçî. Civak jî wilo ye. Gelek spas ji bo Doktor Mecîd Heqî çalakvanê siyasî ku te min re bû gelek spas.